Niha demê wergirtina berhemê dexl û danyel salwiyên parêzgeha Duhok. Cotyar dibêjin li destpêka çandinê baran nebarîn û berhemê me wek salên borî nehat we baranên dijwarên vê dawiyê zor zerer û ziyan li dexl û danî û berhemên çandinê bi giştî kirin. Baran xas li deştê nehat, li ber çiyayê hindek hat baş bî, bes li çiyayê li ber deştê heyvek û neh roja baran nehat, dexl hişk bî, piştî hingeh baran û dumayîkê hatî çi feyde li dexlî nekir. Yanî zerer lê kir û feyde nekir, hema ma bostek û nayête durîtinê. Xwedê bira ve ser e, ev e teqrîben çar roj ez hatime serayê. Roja pêncî ya geştiye min. Min kiriya xwe divêt. Cew mişkîla felahî ye û hikûmetê. Para bi du têne tê çi eleqe bi verîne, bi xwe para xwe divêt. Saylûya Feyîdiyê yek ji salûyên serekî ye bo wergirtina dexl û danî. Nazim Mihemed Elî, Rêveberê Salûya Feyîdiyê li parêzgeha Duhok, behsa çawaniya wergirtina berhemê cotyaran diket di ev sala de. Belê wek ku diyar ev sala guherîna ya kevtiyet plana wergirtina genmî de ku ew şilayê Wizareta Bazirganiya Iraqa Federal be ku ev planeya seranseriya Iraqê hemî ye bo bo Herêma Kurdistanê dîf rêja 12.67 ya hatiye destnîşankirin ku anku rêja wergirtina genmî li seranserî Herêma Kurdistanê tenê 321,000 tan in, tenê 107,000 tan bo parêzgeha Duhokê ne, Sayloa Feydî û Sayloa Şêxan û her wisa Sayloa Zaxo destîrdayî ne bo wergirtina genmî ji cotyaran. Di vê kewgaya Sayloa Feydiyê de 30,000 tanên genimî têne wergirtin. Lê hêvî û daxwaza cotyaran ew e ku dema dexlê xwe vala dikin, parê wan ji layê hikûmetê ve bête dan. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.